Lawkê me esîr e yadê. Ji kengê ve hatî girtin û li ku derê? Ev dayika Ehmed e. Rojane dadiket xwepêşandanan û daxwaza kurê xwe yê dîlgirtî ji hikûmeta demkî ya Şamê dikir. Ev sê meh e jê bêxeber bû lê hêviya xwe qut nekiribû. Piştî bendewariyek ewqas dirêj çavê wê bi dîtina kurê wê ronî bû. Dema ku Ehmed hat berdan kêfxweşî vegerand dilan. Bi tilîliyan hat pişwazîkirin ji hêla heval û xizman. Ehmed behsa kêliyên girtina xwe dike û dibêje, Em hatin xapandin lê em nehatin tunekirin. Em li Dêrhafir hatin girtin li Memela Elefa. Li wê dekê çatişme çêbû destpêkê. Piştre esas eman dan me ku em ê we biselmînin qavalê we. Me ji wek yanî wek tu bêjî me bawerîk da we gor bawerî dikirin. Me şandin Memela Şekir. Memela Şekir îştixaliya xwe xulipandin ku divê hûn silahê xwe deynin ji bo ku pêşiya we Wek tu bêjî şaşme ji wê çêbûye ji bo ku şaştî çênebû fişeka navên we û divê hûn silahê xwe deynin. Me jî wek tu bêjî me silahê xwe danî ne no me danî tiştekî telîmatê eskerî ji me hatin û komîtanekî tekmîl da me ku hûn ê silahê xwe deynin ji bo ku em bi xêr û selamet derbasî Qamişlo vegerin quwetê xwe. Ê piştî me silahê xwe danî car ji tariya xwe guhertin. Me anîn me xistin basat me şandin Helebê. Em li Helebê em li Qiyadet el Emn el Am fî Heleb bûn. Ba dewarê Basil. Em li wê dekê bûn. Jimare me li wê dekê heya em li wê dekê jî em dora 200 hevalî bûn, 150 hevalî bûn hevalê xor û dora 40 50 hevalê jin jî hebûn. Me destpêka ewila em giyan wê dekê saet 11 êvarê em giyan Helebê me dixistin zindanê de. Li wê dekê saet bû 12 yek Em şandin tehqî. Tehqî de bîn tehqî me re nekirine li me dixist. Ehmed behsa serpêhatiyên xwe ên rojên dijwar ku di zindanê de kişandine, mîna îşkence û rûreşiya ku rastî wan dihat kirin dike. Tehqîqê xwe de yanî giya hedekî ino hîn tehqîq te nekirine cilê me ji me dikirin. Cilê me ji me dikirin wê têra me li me xistibana û neh tehqîq kiriban. Ez yek jî Parsûyê min şikinand. Al vê dikê ez dora mehekê li erdê mam. Nika ne bi ku xwe ne bikenim ne nefesa xwe zê bikişînim. Hino hino baş bû. Meseleyê tenduristî ji xwe yekcar tune bû. Rastî tişkî baş me ji wan nedî. Car ez bêjim dewletkî bêexlaq. Exlaq yekcar tune bû. Me birçî dikirin, li me dixistin, ji taliyê nexweş me digotin. Carna wê nîvê şevê hatibana giderî vekiribana divê digihîşt ber dîwar wana. Ber dîwar bibana. Ne li ber dîwar li texin. Û ku tu li ber dîwar sekinî ba jî temam wê di dosyeka li hev bicivîn û wa derxin derve wê têra we li wa xin û wa bîn hewlo. Ew hevalên me yanî berxwedaniyek mezin jî dor dikirin. Ew wek tu bêjî sera xwe daneketin. Sera xwe man ji dev kurdiyeta xwe bernedan, ji dev serokê xwe bernedan, ji dev miletê xwe bernedan. Yanî em li wê dekê erê em dêşiyan bes cadî baweriya me bi rêxistina me hebû, baweriya me bi miletê me hebû. Me digot me digot yanî çawa bê miletê me me derxin. Miletê me ji me bernad û rastî yanî wilo bû. Wa berçav yanî miletê me ji me neqeriya. Ehmed dibêje, Ji bo ku hikûmeta demkî di zindanê de me bêhêz bike, her tim ji me re digot, tiştek bi navê xwe Qamişlo û Hesekê nemaye, da ku me bêhêz bikin, lê baweriya me bi vîn û israra gelê me hebû ku tu caran dev ji me bernadin. Gelek ji me kuştin jî yanî em di wir de televîzyon tune bû, cerîde tiştik tune bû, me tişkî nizanîbûn. Her dihatin îştiharî ji me re dikirin. Digot wa me em giyane Hesekê û me giyane Qamişlo, me Qamişlo standî, me Hesekê standî. Kes qesedê nemaye, heval nemane, giş reviyane, pişta we berdane, we firotine. Ta rastî me bawer nedikir pişta me digot hevalê me ji me bernadin. Û rastî wilo bû jî yanî wextê ku em em li mêlebiyê me bedilandin. Me çilo hevalê xwe dî rastî em kêfxweş bûn. Me nas kirin û hevalê me pişta me bernedan. Bişqama me xistin Basade û bişqama me ji Basade xistin me giyan Reqa. Yanî hem giyan Reqa jî bişqama me xistin. Wextê em giyan Hesekê, em giyan Qamişlo me ewqa hevalê xwe dîtin, me miletê xwe dî lo bi moral, moral em hîn xurtir bûn. Me nas kir ino em partekî rast in, em rêxistinekî rast in, em miletekî xurt in, em xwedî îrade ne. Yanî heyana ez ez mezû xewnekê dim rastî yanî ez heyana min bawer nekirî. Ji ber ku tiştê me dûr didî rastî Gor digotin nîzama Be's çi dikir li Sêdnaya we. Wa ji dikir bes çi kuştin tune bû. Ew jî çima kuştin tune bû? Ji ber ragihandina me xurt e. Yani ragihandina me ne wisa xurt baya, navê dengê miletê me ne xurt baya, wê me kuştibana jî. Ehmed hêvî û daxwaz dike ku di demeke nêz de tevahiya dîlan bên serbestberdan. Heya niha jî dora sed hevalî xweş mane, zêdî sed hevalî jî û hevalê jin hîn mane. Li Helebê hene, li Idlibê heval hene, li hepsa Eqtana li Reqayê heval hene. Yanî berî me bînin vê dekê me birin Eqtana. Li Minbicê hene, li me ca dibêjin Hemayê dibêjin me got li Hemayê jî hene. Heval gelek di zindanê wan de hene, ne tenê li Helebê. Êm wan nas kirin ji xwe gelek hevala pirs miletê me hatin pirsîn ji me êk me wan nas kirin me got êm wan nas nekin jî ji xwe em wan nas nakin. Me daxwazîk me ji heval hebûn ew hevalê me yê manî jî ew ê di zindana de zû bi zû derkevin. Ji ber ku ew heval gelekî jî westiyan û gelekî jî êşiyan e. Him ji milê tenduristî, him ji milê fîzîkî, him ji milê nefsî moral em nabê moralê wan ji kesî ema Wek tu bê şerkê taybet ser wan meşî. Em hêvîn heval ser vî şî sekirî mana û zû bi zû ew jî derxistibana ji ber ke dijminê me rastî dijminekî ça ez dibêjim dijminekî bêexlaq. Exlaqê cemê tune yek car yanî muamela esîr yanî wextê îro em dibê esîr û eman danê te gerek wek bavkê be ew ne wek bavkê bû na na çavê dijmin me danî yanî ji taliya ji taliya wê herî xweş a ji me re digotin ku mireweq bana digot xinzîr qesed. Te gotiba qesedî te lê xwar ba, te gotiba ez kurd im te lê xwar ba, te gotiba ez ereb im lê xwar ba. Ehmed û dayika xwe soza xwe li gel malbatên esîran nû dikin û dibêjin, Heta şervanek di zindanê de hebe em ê ber xwe bidin. Û înşallah ev esîrê mane jî bên berdan, Xwedê pişta wa bernadin û em ê li pişta wa bin û berê jî me we'd dayî hev gun û em ê bi hev re bin heta şervanek hebe di va zinzana de em ê derkevin. Em li malê xwe rûnanîn. Soza xwe me di beriya na nû kirî û me ji bo şehîdê xwe nû kir em ser şopa va şehîda bimeşin û cardê em nû dikin. Ji ber giro erê em şehîd neketin lê em egîd in. Me ke me wek dibêjin me kefen qetan vê carê. Lê em çawa bim cardê heyfek me heye divê em wê heyfê hilînin. Heyfa wê xwîna girija ji hevalê me, heyfa wê tehda gil me hat, heyfa wê birçîbûna me dît, heyfa wa ji talê Bêexlaqiyek ji me re kirin me dît. Çilo hevalê me pêşiya me zimandirêjî li wan dikirin, çilo destê xwe li wan hildidan. Me giş dîtin û yanî me ew yek bi yek nas kirine. Û em ê wan bibînin, em ê wan bigirin, em ê heyfê hilînin. Wê çawa me nas kir me kî bir xwe kî biran. Piştî sê mehan Ehmed vegeriya hembêza dayika xwe. Hêstir ji çavên dayika wî diherikîn û ji kêfxweşiya re lerizî û digot, Ez hez dikim ku xewnekê dijîm. Hevdîtina min ji Ehmed re tevlîheviyeke ji hesret û rihêtiyê bû. Lê min ew roj jî dît.